نرگس ورم هرن هرگس وایە کەس نەمادە ناو شەوێدا تەنێ شرە شرە چەمێ دیش دەتێدە ناوەوێدا بەری کو شەوێ بگرن دەست نزیک بە ئەم بخۆم وێ سێڤامەز نێرگس وەرەم هەرن هێرگس دەستێ مەدا سەرڕەدێ مە دەvê باو پوگێدا berê me li behrên dûr û em diçin ev avêda ji bo ku em bişkînin vê tînê em ê bibezin ber vû çîn û maçînê nêrgiz were em herin hêrgiz tîbûnek ku tirsa neşikandina wê bitirse bîr neke her bersiv destpêkê pirse ew tiştên ku diqewmin nehez kirine hêrse dizanim riya me jî bi şûv û kêrse lê dîsa jî nêrgiz were em herin hêrgiz kî dibêje namîne di bîra hespada çiya vay em eldû xwe hiştin zozanê bi mij di berfek şil da ku em bimînin jî heta bi çûgê nêrgiz were em herin hêrgiz makolan ji bo çi ne vaya xelk û alem tevda diçine bîr neke gul di riçê xwe de sore nêrgiz were em herin hêrgiz keserekê bikişîne û berde nav bayê hûnik û pişta xwe bide rûyê ava rûyê xwe rojhilat bi konekî reş carna rûniştan dî carna bi meş carna bizikê têr carna birçî lê li ber agirê geş nêrgiz were em herin hêrgiz em ji deşta bixeydin berê xwe bidin çiya ji çiya bixeydin herin gel behriya derbas bin yek bi yek hemû derya û av nêrgiz were em herin hêrgiz qulungên derengmayî jî bidin pey xwe wek wî wek wê û wek xwe em rabin û ser xwe nêrgiz were em herin hêrgiz qenciyê bidine xiraba kêmek xirabî jî bidin têrqenca ji têr emra bigrin û bidine genca nêrgiz were em herin hêrgiz di nav şivarekên bi toz da wek agirekî di koz da wek mêşek ku oğul û moz da nêrgiz were em herin hêrgiz dermane ji bo me ev meş carna bi spî carna bi reş carna bi aqil carna bêheş nêrgiz were em herin hêrgiz femkirinê ji pişt berdin deraliyê li mal gerdin bila xelk bêjin bê aqilin lê em merdin nêrgiz were em herin hêrgiz dewerem derxin hespan ji zînê azad bin ji tirs û kînê pîroz bikin her zayînê nêrgiz were em herin hêrgiz